Merhaba zarokno, meyi rojvera çirokekti amade kir. Navi çiroka meya iro rovi u leglege. Ekonç amade ben hem dest bekin. Beli zarokno. Rojeki rovi u leglek bune hevali hevdu behevre hevalti karne. Rojek çi rojan rovi ji hevali xoy leglek ra dibêje. Hevali leglek. Ez dixwazim tu îro bibî mêvanê min. Ez ji te re xwarinê çêkim. Baş e, hevali rovi. Ez ê werim. Rovi çuye malê. Arvan bi avê nerm kiriye, pelûlê çêkiriye û li ser taxtê reşandiye. Lê pelûl nerm e, li ser taxtê belav dibe. Dibe êvar. Leglek tê mala Rovî, Rovî de hindir bi hev re rûtine ser sufrê. Lê belê, nûkilê leglekê zira avû dirêje û nikare pelûlê bixwe. Keyf-keyfa Rovî ye. Rovî jî bi zimanê xwe pelûlê dialêse û taxtê paxiş dike. Ji aliyekî jî tinazê xwe bi leglekê re dike û dibêje. Hevalê leglek bixwe, tu çima naxwî? Na, xadê zêdeke hevalê Rovî. Zêkê min tê re û qelbî zê min naçe ez naxwim. Leglek birçi dîmne û radibe diçe mala xwe. Roja dinek baştir her du heval hev dibinin, leglek dibêje. Rovî! Kerem ke. Hevalê Rovî! Tu îşev mêvanê min î. Kerem ke were malê ez te re xwarinekî werx çêkim tê hat tilî û pêçê xwe pê bixwî. Baş e, ez ê werim. Leglek diçe ji nava zêvî hinek nokan tîne. Kundirekî dirêj jî hildide û li gor nikilê xwe qul dike. Nokan diqelîne û dixe hindirî wî kundirê. Dibe êvar. Rovî tê li ber derê û li derî dixe. Leglek ji rovî ra dibêje. Hevalê Rovî, tu bi xêr hatî, ser hatî, ser çavan hatî. Kerem ke were derbasê ser sifrê be. Rovî tê li ser sifrê rûtinê. Lê dike nake devê wî kim nakeve hindirê kundirê li sira avû dirêj. Lê leglek nikulê wî dirêj e. Ji hindirê kundir noka yek bi yek derdixe û dadipirtîne. Dema ku nokek ji ber nikula leglek di gundira erdê, rovî xwe çeng dike ser bi heba nokê. Leglek dikene û dibêje. Kerem ke bixe kundirê te tîjîne nok, tu çima nokê erdê dixwî? Ka ez çi bikim? Heyf e. Cavê min bar nabe ku nok erdê bimîne. Êca, Rovî jî meselê fehm dike, lê qeten jî dernakeve. Ji nişkava dibêje. Ez ê herim mala xwe. Leglek bi vê re tê ber derî û dibêje. Şebaş, birayê Rovî, li xwe baş binêre. Şev baş, mala te ava. Rovî bi qurequra zikê berçî ber bi mala xwe diçe. Çîroka me li diyaran, rehmet li dê û bavê temaşevanan. Belê zarokno, em îro jî hatin dawiya çîroka xwe, heta çîrokek din, bi xwe baş binêrin. Dem baş. Dem baş!